Yedek mantarı var mı? Yedek mantarı var mı? Batarya yedek. Dîroka Dewleta Osmanî û Komara Tirkiyê bi komkujî û qetlîyamên li dijî gelên herêmê yên wekî Ermen, Asurî, Sûriyan û Kurdan dagirtiye. Komkujiya Madımakê ya sala 1993 li dijî Elewiyan berdewama qetlîyama Ermenan, qetlîyama Sêfo û komkujiya Dêrsimê ye. Dewleta Tirk hîn jî komkujiyên xwe li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê, Başûrê Kurdistanê û deverên din berdewam dike. Komkujiya Madımakê di dudiyê tîrmeha nod û sisiyan de pêkhat. Demak û Komeleya Pîr Sultan Abdala Alewî a çandî kongreya xwe li Hotela Madımakê ya li bajarê Sêwasê Bakurê Kurdistanê li dar dixist, komên faşîst û oldar ên ji Partiya Refah a Tirkiyê ber bi otelê meşiyan û agir berdan otelê komkujiyek pêkanîn. Piştî ku sîstema leşkerî li Tirkiyeyê de avakirina partiyan, Partiya Refah ku komkujiya sala nod û sisiyan pêkanîye bi destê Necmetîn Erbakan hat damezrandin. Her wiha serokê Partiya Saadetê yê niha Temel Karamollaoğlu û Serokkomarê Tirkiyeyê yê niha Recep Tayyip Erdogan jî wê demê rêveberên partiyê bûn. Di êrişê de Sîwsê helbestvan, nivîskar û rewşenbîrên Elewî tevî du xebatkarên otelê bi şewitandin û lêdanê hatin qetilkirin. Êrîşkar bi şewitandinê têr nebûn, lêbelê êrişî hemû kesên ku hewl dida ji hotelê derkevin kirin. Ji wê bûyera wê demê tenê nivîskarê Elewî Azîz Nesîm Filetî, lêbelê rastî şewatê hat û ji ber lêdanê bi giranî birîndar bû. Tevî ku ji ber nivîsên xwe yên li dijî Îxwanî Müslîmînên li Tirkiyê de asta yekê de ew hatibû hedef girtin. Ji wê êrişê bi zelalê nijadperestiya Tirkiye li dijî Elewiyan diyar bû ku di daxuyaniyên hikûmeta Tirkiyê de wê demê derket pêş. Serokwezîra Tirkiye ya wê demê Tansu Çiller di daxuyaniya xwe de wiha gotibû. Baş e ku zerar negîşt gelê me li dervê otelê. Çavdêr dibêjin ku armanca komkujiyê tunekirina fikrên dijberî fikrên partiyên Îxwanî Müslîmîn ên li Tirkiye û tunekirina beşa rewşenbîrên Elewî bû. Partiya Refah piştî pêkanîna vê komkujiyê di sala nod û şeşan de gihîşt rêveberiya dewletê. Ji bo bêdenkirina gel û aramkirina kolanan polîsên Tirkiye 22 kesên ku destê wan di komkujiyê de hebû girtin û hin cezayên girtîgehê li wan birî. Lêbelê piştî hatina Erdogan ser peyvîrê di sala 2023 de cezayê ji ser wan hate rakirin. Erdogan yek ji rayedarên partiyê bû û bi awayekî yekser li ser komkujiya li bajarê Sîwasê sekinî. Her wiha yek ji kesayetên girîng ên partiyê bû. Lewra dema hat serkar, ceza hat rakirin. Di sala 2015 de jî qanûna cezayên hat guhertin û di sêzdê adara heman salê de doza suçdarên komkujiya Madımakê bi bahaneya ku dem di ser re derbas bûye û du tawanbar jiyana xwe ji dest daye û hinek din jî ji ber çavewan dabûne, doz hat betal kirin.